Li ser vê mijarê zê ber xwe bidim mêvanê xwe birêz Abdullah Geddo, endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê ku niha bi min re li bultena Ark TV de. Silav û rêz birêz Abdullah, destpêkê de eger tu bêhtir ji me re behsa helwêsta Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê derbarê pêşveçûnên dawiyê xwepêşandanên li parêzgeha Swêdayê têne encamdan. Êvar baş. Gelek spas. Îtîlafa Îtîlafa Sûrî di daxuyaniya xwe de yanî wek her kesekî şoreşger di Sûrî de di evê xwepêşandanê de xwepêşandanê li Swêda dît ku nameyek ji bo her kesê ku dixwaze Rejîmê têkiliya bi rejîmê re vegerîne yan jî rejîmê vegerîne em bêjin Komkara Erebî û ya dî jî dixwaze ku ji xelkê re bide xuyakirin û yanî rastiya milmilaniyê di hundirê Sûrî de û nakokiya ku şerê ku di hundirê Sûrî de dibe ne wekû rejîm dibîne xelkê dibîne terorist yan jî dibêje Xwedê giravî ev rikberiya ku li Sûrî derketiye ji lay opozisyona ji derve de birêve tê birêvebirin. Ji ber ku îro zanin yanî Swêda ji xwe Navçeyek Sûrî û kesê ku derketibûn jî kesnî Sûrî ne û li hundirê cadê bajarê Siwêda derketin û ne tenê ne tenê em bêjin yanî nerazîbûnek xwe dan xuyakirin yanî dawa doza hilweşandina rejîmê kirin pêl wêneyê serokê rejîmê Beşar el Esed kirin. Wêneyê wî şewitandin. Ji ber wê yekê jî îtîlaf dibîne ku yanî şoreşa Sûrî li dar e, dibe hinekî li deverekê bê veşartin em bêjin bandora wê yan jî rûdanên wê lê her û her şiyar e di dilê gelê Sûrî de û yanî piştevaniya xwe jê re da xuyakirin. Belê. Birêz Abdullah, pêşveçûnên vê dawiyê dê çawa bandorê li krîza Sûriyê bike? Derbarî yanî tiştê ku li Swêda dibe, di du xuya kirin ku rejîm li hemberî gelê Sûriyê, rejîm ji ber gendeliya ku tê de û dîktatoriya ku tê de îro tu hêza wê wek dewlet nemaye Û em bêjin piştevanê wê û alîkarê wê jî Rûs û Îran li cem wan jî tiştekî şoreşek wiha dibe. Yanî îro pê dizanin ev serê zêdî sê mehayî li Îranê şoreşek gelêrî bi destê qîz û xortê gelê Îranê ji nav wa di serekî de jî gelê Kurd li Îranê li dar e û Rûs jî tevlî şerekî bûye li dijî Okranyayê û di hundirê Rûsan de jî ne dûr e gihînha û nêzîk em bêjin xwepêşandanê wiha çêbibe yanî rejîm tu kes jî nema kare alî wê bike û yanî wê bê xuyakirin ji dinyayê tevî re ku tiştê ku li Sûrî dibû Nakokî û milmilaniyek mezin bû navbera tevaya gelê Sûrî bi hemû pêkhateyê wê û pê dizanin ne zû de bû beriya heftiyekê bû xwepêşandanek wiha li hundirê li derdora Ceblê û Tertûsê li wan dera jî çêbû navê wê lê hat kirin yanî xwepêşandana nan ew jî ji ber zulm û zordariya ku rejîm dike xelk nema êdî karin yanî Yanî bi vî rengî derbas kin xwepêşandanê wa şoreşek aştiyane em dibêjin wê li Sûrî ji nû ve dest pê bike û wê civata navdewletî neçar bibe ku çareyekê ji evê pirsgirêkê re û dawiyekê ji qeyrana Sûrî re deyne. Baş. Birêz Abdullah, rola civaka navdewletî di nerîna te de dê çi be û gelo ev xwepêşandan dê bi ser bikevin yan jê ne? Nexasim ku ezmûna gelê Sûriyê bi tevahî heye ku ev heyama bêhtirî 10 sala ye ku gelê Sûriyê xwepêşandan encam dan. Di encamê de jî hejmara qurbaniyan heta niha zêde dibe, hejmara girtiyan pêşeroj dê çi be û civaka navdewletî dê helwêstekî bistîne yan jê ne? Civaka navdewletî ez dibêjim hêdî hêdî wê xwe bibînin neçar ji ber ku rejîm îro yanî. Mewadê hişber bûyî jêderek jê re derbasî dewletê derdorê dike. Hêdî hêdî dibe wek metirsiyekê li ser xelkê. Ne tenê rejîmek em bêjin dîktator û rejîmek yanî taifiyê û projeyê Îranê li vê deverê dimeşîne îro bûye xeterek yanî bûye metirsiyek li ser derdorê tevî, li ser navçeyê tevdî û hêdî hêdî belkî bibe li ser dinyayê. Ji bilî ku îro zêdî milyonek qurbaniyê şoreşa Sûrî heye, zêdî 100,000 girtî û nebendî êk yanî mechûl mesîrê wa li Sûrî heye. Ji ber wê yekê belkî civata navdewletî xwe bibîne neçar yanî xwe divê prosesa aştiyê a navdewletî li Sûrî dest pê bike bi rengekî bi rastî yanî lijneya destûrî be, komîteya desthilatiya veguhêz be, wekî di yanî ew ejenda melefê yanî hilbijartinê be, tu tu çare ji pirsgirêka Sûrî tune ji bilî ku ew ê prosesê bi çalak bike û ji nû ve yanî li pêş xîne. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Abdullah Geddo, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş Opozisyona Sûriyê li ser beşdarbûna te.